Kêleka van êriş û nexweşiyên ku li Efrînê çêdibin tiştên xweş jî bêguman hene. Li Efrînê li navenda Barzanî ji bo çand û geşepêdanê dibistanek ji bo 20 zarokên sêwî hatiye vekirin. 10 zarok ji wan bav û dayikên wan di erdheja Cindirêsê de canê xwe ji dest dabûn, ew zarok sêwî mabûn. 10 zarokên din jî yên Efrînê ne. Di dibistana biçûkan de zarok fêrî xwendina û nivîsandina bi zimanê Kurdî dibin. Ev mamosteyeke keç e, wan zarokan fêrî xwendin û nivîsandina Kurdî dike. Fêrî alfabaya Kurdî dike. 20 zarokên ku li wê derê dixwînin gelekî kêfxweş dibin. Dema ku dibînin girîngiya wan tê dayîn û diyarî ji bo wan têne pêşkêşkirin. Her zarokekî ji wan çenteyê dibistanê û gelek tiştên din weke diyarî wergirtin gelekî kêfxweş bûn. Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî navenda xwe li Efrînê vekiriye û gelek xizmetên baş yên cuda ji bo xelkê wê herêma Rojavayê Kurdistanê pêşkêş dike.